گوندê Milûk Serayê li başûrê bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê. Berî 10 rojan hêzên Amerîkî operasyonek leşgerî li vê dereyê kiribûn û kesek ji xelkê gund bi tuhmeta endamtiya Daişê kuştibûn. لحوالي الساعة 2 دمجمێر دەردورێ دوێ شەوێ بوومە دەنگی هەلیکۆپتەران بهیست لەسەر گوندێمە لە ئاستێکی نزم دفڕیان دەنگێ تەقینێکی هات بۆمبایەکێ شەوقی هات تەقاندن پشرە بە پاراشوتان داکەتن bi spîkerê daxwaz ji xelkî kirin ku ji malên xwe dernekevin. Li gor şehet halan sê helîkopterên Amerîkî beşdarî vê operasyonê bûn legel sê zirîpoşên leşgerî û gund dorpêç kirin. Kesek bi navê Abu Hayl kuştin û du kes jî desteser kirin ku yek ji wan xelkê Sûrî û yek jî Iraqî bû. لأنه هاي أول مرة تصير Ev yekem cara tiştekî wiha li gundê me çêdibe ku di jêr destê hêzên hikûmeta Sûriyê de ye. Şer û pevçûn di navbera wan de derket. Du kes ji hêzên hikûmetê birîndar bûn. Yek ji wan birayê min e. وتصاوب اثنين من عناصر القوات وبيناتهم أخوي. Ji destpêka 2022 ve hevpeymaniya navdewletî bi serokatiya Amerîkayê heft sergirde û berpirsên Daeş û Qaîde li Sûriyê kuştin. Sê Şubatê xelîfeyê Daişê Abu Ibrahim el-Haşimî el-Qureşî li Idlibê kir armanc. 16 Hezîranê li Cerablusa Bakurê Rojhilatê Helebê û waliyê Reqqayê yê Daişî Hani Ehmed el-Kurdî. Duyê Temûzê serkirdeyê Hurras Eddîn ser bi Qaîde Abu Hemze el-Yemenî li Idlibê. 12 Temûzê serkirdeyê Daişê li Sûrî Maher el-İgal li Cindrêsa Efrînê. 6 Cutmehê berpirsê karûbarên lojîstîkî yê Daişê li Cezîra Rojavayê Kurdistanê Rakan Wehîd el-Şemmerî li başûrê Qamişlo. 7 Cutmehê serkirdeyê Daişê li Bakurê Sûrî Abu Haşim el-Umewî li Cerablusa Bakurê Rojhilatê Helebê. 10 Cutmehê jî berpirsê Daişê li Girê Spî li gundê Tilhemmam Turkman li Bakurê Reqqayê. Şeşê vê mehê hêzên Amerîkî di operasyoneke taybet de li gundewarên başûrê Qamişlo kesek kirin armanc. Li gor kolonelê Amerîkî Joe Bocino ser bi fermandariya navendiya Amerîkayê wan di wê operasyonê de serkirdeyekî mezinê Daişê kuştine. Lê to hûrguliyên zêde derbarê operasyonê de nedane. Mihemed İbrahîm, Rûdaw.